Seremede şedilemiş bu ara kazamın yone yone takımasın bere kazamı fenani zozane çüriyeli ma çüriyeli va xuriyeli şuşanı tekvanı kazgolu bingolu lelu velade ve serhade aliki. Dengbêjî li cem me du tirlî wî heye, du çêşîtî wî heye, yek ça hêca ku min bas kir. Yek mesela lawik keçik dilê wan di hev danin de kulamê keçika yê mêra hene. Dilê wan di hev danin edebiyata me rê nedaye, bas nekirine, negotine heta bavê wan, bavê kurkî, bavê keçikê heta hev du neytine ji hev re tişte negotine, vana tu ses dernexistiye. Ewa di dilê wan de maye edî kirine kulam gotine. Wana wexta ku gotiye şairê mezin dengbêjê beriya me, ew kulamê wan hildane, wisa kirine tarî pê de çi dibêjin. Yek jî merivê berê eşîra tevne, di eşîra de li ser zozana, li ser eraziya, li ser tişta Bi hev qayîl nebûne, sulh nebûne, şer kirine. Ê ji kîjan eşîrê ku hatiye kuştinê ev kulamê ku derketine niha yê mesela Bişêriyê dibêjin, kulamê Hesena dibêjin, yê berê dibêjin, tarîhê wan zaf hene. Ew jî disa eynû jina gotiye, mêran nikaribiye weke jina kulamê xweş bêjin, çêkin. Jina gotiye, zêhna jina ji ya mêra zaf zaftir e. Kultura jinê deha zêde ye. Ve xênc wî jî jin melûl e, dilê wî şewitiye, îlham acî acî gotin e. Eşîra ku hev kuştiye, êdî ew kulamê mêra jî wisa jina gotiye ja şairê beriya me yê mezin. Hildane xistine kulam gotine, em jî ji wan de hîn bûne wisa pêda pêda diçe. Heta wexta me de hostayê me hebûn. Dengbêjê mezin em hîn dikirin, ji me re digotin, me ji wan hildidan, çi hebû me ji wana exis dikir. Dengbêjê na ew tune, ji xwe re qaset maset da, rivekî wira, yekî wira hildide, dikîne hev qarmo qaşo dikin. Emrê min jî niha 78 sal e. Me heta niha çi dengbêjî kirî em jî extiyar bûne. Carekî cemaetek tiştek ji me bixwaze du arqadaş du heval em ji wan re yek heb du heb dibêjin. Em dengbêjê mezin ayrî ye yê ku teze ji xwe re hîn dibe. Hinek gencî me hene niha ku dibêjin pir xweş dibêjin. Eger ku li ber destê me guhê xwe binê de ji me hîn bibin yê xweş bêjin. Belê tiştekî tune bû Filît esas eqrebayê me yê Efzel e, yaxin eqrebayê me ye. Zar marê wan de kesî amel nekir ve negihîştine wexta Filît zû de çûye emrê Xwedê rehmet kiriye. Dewamlî dihate mala kalkê min de ez hê piçûk bûm 10-12 salî bûm. Kalkê min dewamlî ez dida me ber destî û li qarşî û disekinî me ewî ez hîn dikirim. Filît eqrebayê me ye, şairekî zaf mezin bû. Eger behsa Ebdalê Zeynikê dikin dibê zaf Ebdal zaf dengbêj bûye, eger ku ewî Filît hev bidîtana belkî Filît ji wî şairtir bû. Ema tabî niha di ewkê de qasetê wî filan tune ne, zarokê wî jî hîn nebû, kurê wî yek tenê ye jê hîn nebû, piçûk bû wî çaxî ku çû emrê Xwedê. Rehmet kir. Yalnız ez wî çaxî gihîştimê de min eskerî kir ez hatim. Bavê min daweta min kir paşê Filît çû emrê xwe. Êdî kula min çi hene yê Filît e. Em cem wî hîn bûn. Xwedê rehmeta xwe lê bike. Şairekî pir mezin bû. Ê ewelî ha jî hinek ji me hîn dibin, hinek ji xwe re başqe hîn dibin. Axir yanî nesîl naqele, îlla him yê ku dibêjin hene. Birakî min jî dibêje hêdî hêdî dibêje înşela ew jî xweş bêje ku em zêde extiyar bibin nikarim ji heyê bêje. Nesîla me de heye. Kalkekî min jî dengbêj be kulam gotine yanî ne nola filît bûye ewî jî gotine. Kalkê min ji dêwa jî jê re Emer dibêjin birê kalkê min bûye ew jî zaf şair bûye mezin bûye dengbêj bûye. Esas tamar jî dikişîne yanî cisnê meriv de hebin. Gere hîn bi zaroka jî em dikin na ku hîn nabû yekî me piçûk e navî Şakir e eger ku hîn be belkî ew bêje. Êdî ez nizanim bêje nebêje ez a jî nînim. Qîm dikin. Nesîl kê li ku hebe em hevdu nas dikin. Her kes hev nas dike kê kê ye, kê kurê kê ye, kê eşîra wî çi ye. Ê em li civata li cem hev dirûdinên bi hev re sohbet dikin. Îşek hebe em bê hev nakin. Ya me gundê min zaten em sada aîlek in. Ê tev birê min kurapê min in, tev jî ji min piçûktir in. Ez ji wan yaşlîtir im, ji min re saygî sevgî jî zaf heye, hurmet jî heye. Em jî ji xwe re yaşantî dikin elhemdullah hê tarîhê me çar bavê me temam bû, gundê me eynû ye, yêra me eynû ye, em ciyê xwe de ne. Em çilçîtiya xwe dikin, rêzberiya xwe dikin, pez xweyî dikin, cot dikin, ekin dikin. Em dawetê xwe eynû bi urf adetê xwe berê dikin, di wexta kalkê me de çav ye em hê wisa kî dikin. Gencê me, zarokê me hê ew aîle terbiyesî şukur nav me de heye em zaf jê razî ne. Eksîkê me tune ne. Ji Xwedê re şukur be. Dûrima me jî xweş e, em baş in. Heyata me rind e, gundê me jî tek e. Em aîlek in, gundê me tek gundek e. Ma ji berê di berê de min cerba tecrûbeya şerê roja sêşemê li Egît û Nijdevanê ma li barê min re binê nayê heynayê ca bin heyna peya ê mal ezo li kêlekê pîreka rûnê dest bavê ji darê qelûna qula qula cigarê xwe bikişîne lafa bike nav di Xwedê bê me dervekê li ber xêmala nê sirda ê sê roj sêşemê li girê Hevalê wê behsa kilama Hiso Nazê dikin, behsa hikaya wê dikin, çi ye, çakî ye, çakî derbas bûye, çakî qewimiye, çi bûye ji me re bêjî em memnûn dibin. Esas hinek ku dibêjin tabî nizanin, mesela ez seha wê nizanim veya dûr ve bûne veya hîn nebûne. Hiso de dibê Hiso kurê Heso tiştekî wisa tune, Hiso Heso birê hev in. Heso birayî mezin e, Heso birê piçûk e. Heso li ber zewacê bûye, zaf digere xortekî zaf baş bûye. Diçe çi digere digere diçe gundê mala bavê Nazê re derbas dibe dêna xwedê keçikek. Deja wî çaxî em jê re dibêjin satil gotine cêrê avê bûye çi bûye. Di mile de ne diçe ser avê wexta ku dizbire Hiso wê teqîb dike diçe kîjan malê de Hiso pirs dike dibê eva ku ne mêrkirî bû ez ê birayê xwe bişînime xwazgînî wê kesim bira ev ê ji min re bixwaz. Qederê îlahî Hiso diçe Nazê ji geliyê Zîlan e mal mezineke re dixwazin dibin daweta wî dike rojek du du deh 20 emrê Xwedê çi derbas dibe nexweşîk li bedena Hiso peyda dibe li doktorê wî çaxî hekîmê wî çaxî digerînin çara wî tune ye Hiso bay ji teref Xwedê de bay kotîbûnê lê radibe Hiso nexweş e zaf bêhal bûye birînê wî çê dibin jinbira Hiso têna Xwedê dê ku Hiso yê çûyînê ye Nazê jî de jineke zaf delal bûye zaf baş bûye zaf cindî bûye dibê wele ku Hiso tişte pê were birî wî yê ji xwe re bixwaze bîne ser min de dibê îlham ez ê vana ji malê derxim maniya lê digire de mikrê jinê jî zor e. Heso dibîne mecbûr Hiso dêna xwe didê ku zora wî çe dibê bira dibê cî û yataxê min bi here dayne filan kûlê de de geliyê zîlan e ciyê mixara û kûlan in. Divê di bin min de Cemê Hesen Evdalê dikişe min dayne wê derê de ez ê ji xwe re kergî halê xwe çika heta Xwedê çi dergahekî vedike. Nazê jî wisa sol dixwe ez dike nan avê hiso dan bi dan jê re dibe dide berda her du tevê hev nan avê hev dixwin lê te tê. Kurapekî Nazê çav berdayê eva jî meriva dişîne cem apê xwe de vir de wê de hevdu qayîl dikin we selam yê herin Nazê bînin. Yê herin Nazê bînin diçine mala Hiso de. Îzna Nazê dixwazin dibê qurban hûn bidin nedin em ê bi herin zaten Hiso xêra li tune yê mirinê ye. Sibê zû radibin Nazê siyar dikin ji mala Xwedê neyne serê kesî de Nazê yê bi herin Nazê diçe binya kûla Hiso de. Zav rica lava dike dibê hûn ê qasekî îzna min bidin ez ê herime ser birîndarê xwe de Hiso bibînim xatirê xwe jê bixwazim we. Siyarê wê li wir disekinin, berbû li wê derê sekinîne, peya dibin, Nazê hildikişe diçe kula Hiso de, dibêje Hiso de dibê Hiso wele ji hemdê minîne yê min bi herin dibê Nazê Xwedê sola te daniye tê herî min hevdu helal dikin ça dike dibê hema pûşê binê min teze rast ke tu here ez ê ji xwe re bi halê xwe de bim. Nazê pûş mûşê binê wî rast dike, zaten kulama wî min ji we re got, vedigere tê Nazê hildin dibin Nazê mêr dike. Hinek dibêjin dibê Nazê Hiso wî çaxî dua kirine her du bi hev re mirine tiştekî wisa tune ye. Nazê heta wan salê han jî hebû, mêr kiribû, zar marê wî jî çêbû peyda bû. Emrê Xwedê ji wan re wisa kî hatibû, kulama wî zaten min ji we re bendek dudî gotin temam nebû jî ema bendek dudu min ji we re gotin. Elî berxê dilê dayikayê tiv demanê Bi demanê wax. Elî lala dilê dayika tiv demane tu sêr bike germê welatê bi şêrê li çemê xwînê jîn bûne simbil dane berxo miştera ne digotê ne co pêşiya wî dewazî pîrmûs mêrekê bi kevînê bi demane şûrê xwe biriye bilîsê girê dayê bi zandê kîsane li ser şûrê wî dinivîse qesasê serê 24 mêrê musulmane dilo ha wê wê Herê re dayê wexta zewazê pûrmis li koka darê li min qêriya Halet û hacetê berxê dil da direviya Çar gurçikê berxê dem gurçikekê nava dilê min diqetiya La law dayika te di boçiya bi şengê le dev geliya gurê piştêşînî dû keriya hêsirê çavê dayika te dikişin fenanî dûçikê çavkaniya Ez ê rabim şarê şapkê Eliyê Pûrto hildim xwe berdim ez û mayê şewitî li qes qapî sîrbît meydanê kuçe bi kuçe saqoq bi saqoq bigerîne bidim ser çokê 24 nerdewan a bikişînim bidim ser çokê heft qaziya û danzdeh niftiya bi destê çawîş û îzbat û efendiya ez ê bêjim gelî esnaf û dikandar û dikançiya min ê bi we kin hûn ê bi xwedê kin hûn ê şar li şapikê Eliyê Pûrto nefiroşin Bikin curek curê nava wan pirsiya dilo. Gere em hevdu nas kin. Zuriyetê me ku rabin gere em ji hevdu re bêjin, bav ji kurê re bêje, kur ji nevî re bêje. Em qewmê xwe nas bikin, em gundê xwe hewz bikin, em urf adetê bav kalê xwe ji bîr nekin. Em nolanî memleketê jê rê mesela nebe. Ez îro êdî xebitîm haya min ji birê min tune, êdî çakî dibe her kes kendî halê xwe tişek sa tune. Zengînê me hebin haş feqîra heye, feqîrê me hebin em gazî hev dikin. Çi ihtacî ye, çi lazimî hebe gere em miqatî hev bin. Înşela em zarokê xwe re dibêjin, zarokê jî ji yê binya xwe re bêjin, yê wisa pê de pê de em ê here ehtaciya me wî zaf e. Belê lê nozê rebenê bi dîwarê geliyê Zîla Hesen Evdalê û germikê diketin dilê miştera hêlûna teyrê etarî wayê wayê. Belê lê nozê rebenê dilê min ji te re hêlûna teyrê narî lê wayê wayê. Lê lê nozê tu hatî ber derê şikeftê xatirê xwe ji min dixwazî. Min vî pelo dê agir ji sîmanê 70 bi ser postê min ê rizîna wê ye ku dibarî nazê. Lê lê nazê di bextê de ketime tu diçiye min ji bîr neke. Ên pûşê binê min re xemê birîndara ji kulara. Beja razê nazê.